جبو حشتي آداري وەک ژنێ کورد ئەم ئیرۆ vê مناسبê di serî de li rêber a popîroz dikin ji ber di hindirê zîndanê de ev 27 salê wî li ber Xwedê de di neqeba çar dîwara de yek a di dwa em li hindirê zîndana pîroz dikin çi jinê me got îro di hindirê zîndana de li ber Xwedê din em vê rojê li wa pîroz dikin çi hevalê me îro dibin barê giran de li serê çiya em li wa pîroz dikin çi hevalê got îro di bajar û gunda de karê siyasî dikin û karê eskerî dikin em li wana pîroz dikin em li malbatê şehîda pîroz dikin li dayîkê şehîda li hevjinê şehîda li zarokê şehîda em vê rojê pîroz dibînin ev peyama got îro em didin ji bo jinê gelekî muhim e ji ber rojik me ye rojik taybet e em li nasnama xwe xwedî derdikevin heger got em li nasnama xwe xwedî dernekevin wê dijmin roj bi roj me tune bike ji bo wilo her sal wek van çaxa rojik me pîroz heye jêr dibe heştê adarê jina Kurd roja xwe wê rojê dibîne bi pîrozî û wê rojê pîroz dikin em ban her çarperçê Kurdistanê dikin ban jinê Kurd Ermenî, Mesîhî, Çirkizî, Ereb kî dibe bera bibe îro roja wa ye em vê eydê li wana pîroz dikin em dibêjin pîroz û bimbarek bi ji we û li xwe xwedî derkevin heger got em li xwe xwedî dernekevin em ê balî tinebûnê diherin ji ber hêza me heye hêza me heye Seydayê Cegerxwîn dibêje dibe heger got hûn li xwe xwedî dernekevin hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek ji bo wilo em dixwazin dijmin her yek bi yek û ême em bimînin azadî a me ye berxwedan a me ye serkeftin a me ye bijî Kurd û Kurdistan bijî şehîdê bêmirin jin jiyan azadî jin jiyan azadî ev eyda li temamê jinê Kurd û li destpêkê li Rojava pîroz be Diva çalakiyê heştê adarê ji xwe em dawiya şibatê heyiya heştê adarê de em dibelişin çalakiya we kongrasdar wek jinê hemû sazî û meesesa peyama me ji roja heştê adarê de em heştê adarê ji hemû jinê cîhanê pîroz dikin hemû gela pîroz dikin serokapo pîroz dikin em azadiyê ji bo serokapo dixwazin ji ber kesî destê jinê negirtî serok pêve wî heqê temam dayî jinê em dibêjin serkeftin azadî ji bo te ji bo me ji bo her hemû jinê bin dest Yama mijinê cîhanê re hemû gijin hevgirtî bin destek bin qewetek bin qewetê bidin hev em dibînin jin çawa ji Ewropa ji hemû dinyayê tên şoreşa Rojava ji ber şoreşa Rojava esasek û bingehekî ji hemû jinan re bi hemû zimana jin jiyan azadî ban dikin ji ber peyama me ji hemû rojê heştê adarê re jinek azad civakek azad jiyanek azad em dibêjin jin jiyan azadî azadî ji hemû gelan re وەک hûn zanin ana em ê heştê adarê derbas bin dejina jinê di serî de em dejina jinê li serokê xwe pîroz dikin em li malbatê şehîda pîroz dikin çi kesê îro ro di çepelê şer denê ev hêsîrê me em li wan pîroz dikin bes ez di vir de dibêjim tiştekî karim bêjim ana ka wek ev hikûmeta demkî gihatî jinê qebûl nake Yani dibînin jin kêm çima hûn jinê kêm dibînin seba wê çi ye jin a herî em teşîr kesî teşîr nakin bes pêşketina jinê pir bû di vê şoreşê de serokatî navê vê şoreşê jî kir şoreşa jinê ev 14-15 salê me wek jin wek hereketa jin em temenê xwe mezinin jî û hebekî em pêşketinê jî bes mil bi milê zilam me kar û xebata kar û xebatekî herî giran me meşan û em dimeşînin ji bo çi nayê qebûl kirin seba wê çi ye em ticarî û ticarî em deş hereka xwe bernadin tevahî hereka cîhanê jinek li ku dûr jî em hereketa jin jinek li ku bikeve em daxuyaniya didin û em li pişta jinê ne û gerek jin bangaweziya mirî jin biryara wê ji cem wê be biryara kesî nestîne biryara jinê ji cem jinê be bera jin qerarê xwe bide xwedî qerar û biryar be Di bênayê qebûlkirin em jî vê qebûl nakin em berdewamin û me hereketa xwe bimeşîn em gerîla çi kesê jin bi hereketa jin serê erdê kar û xebata xwe em ê bimeşîn